Esnebi Kurdin dirin, Esnebi Kurdin dirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibin em rakinê ala Kurdan. Îro rojeke pîroz e, roja serkeftina Kobanê. Em li vê derê ne, me va ahenga ji bo serkeftina Kobanê darxistiye. Roja ku hêzê Kurdî hemû li Kobanê bûne yek, 40 paş Kemîrê, 40 pêş Kemîrê derbasî kela berxwedanê Kobanê bû. Roja Kurda kanibû sînorê Sykes-Picot bişkînandana û derbasa Kobanê bûya. Me Kawe Hesinkar pêş çavê xwe nedîbû, ew jî bînê çîrokekê ji me re dihate gotin. Kanibû milet ji zilm û zorê xelas kirana û bi azadiya gehîştangine. Lê me Leyla û hevala Arîn Mîrkan û sedan kesê bînê wê me dî kanibû ne tenê miletê Kurd ji çeteyên DAIŞ'ê xelas kirin, kanibû cîhan tev da ji çeteyên DAIŞ'ê û ji kerasên reş xelas kirina. Em gişka spas dikin, hûn bi xêr hatin. Em hêvî ne va roja rojeke bi selametî derbas be, rojeke taybet be ji me Kurda re. Roja yekê ku em tê de Kurd em bûne. Ev ro em li bajarê Oberhausen in. Em sersala salvegeriya Kobanê pîroz dikin, a serkeftina Kobanê. Wexta 26 meha yekê 2015 Kobanê ji bin destê DAIŞ xelas bû. Û em hêvî ne em îro em rojeke xweş em derbas bikin. Ez gelekî kêfxweş im û em ji wa kesê pîs em xelas bûn. Ji nav gundê me derketin, ji nav bajarê me derketin. Ez ji Efrînê me. Ez hîro beşdar bîme, mêvandar im li vi derê. Em gelkî kêfxweş in bi rêzgarkirina Kobanê. Hêviya me ew e ku çawa Kobanê rêzgar bû, Efrîn û Serêkaniyê û hemî deverên Kurda jî giş rêzgar bibin.